دی بردوامی اپراسیون رزگارکردنا میسلدا هێزên عێراقی شیان بچنە ناوا تاخê محاربین lê senterê bajarê û li dîf ji derekî ji hêzên dice çîrora Iraqê ev ro hêzên wan şiyayîne pêşrawiyê bikin û çûnet nava xê محاربین lê nava bajarê Mîsil û şarê Golan bi Golan jî berdewam e. Ew çendê jî diyar kir ku hêzên Iraqê lê taxê qasiya di gelçekdarên Daeş dê şarekê girandana û herwasa da bi egerê operasyona Mîsel zêdetir ji 62,000 kes li Sunûrê parêzgeha neynewa awareyê bajêr û bajêrkendiyên Iraqê bûne. Ew bi tinê di demê êk heyva destpêkirina şerê rizgarkirina bajarê Mîsil da li gorî amareka Wezareta Koç û Koçberên Iraqê di wê amarê da Wezareta Koç û Koçberên Iraqê aşkera kiriye ku ji destpêka şerê Mîsil 62,399 kes li deverên dewrûberên nava bajarî aware bûne û operasyona rizgarkirina Mîsil jî ku hevdeyê heyva borî bi beşdariya pêşmerge û hêzên Iraqê û bê paqpiştiya esmaniya hevpeymanên nîvdewletî dest pê kiriye û piştî kontrolkirina bedehan deverên Sunûrî di nihada şar di nav jêrî daye û taxşî ji bin destê Daeş derînayne. Li gorî amara Koç û Koçberên Iraqê lê çend saxên senterê bajarê Mîsil 3700 kes aware bûne û li wê jimarê jî 26 kes bi egerê teqê û bordomanên Daeş birîndar bûne û li destpêka şerê Mîsil jî rêxrawên nîvdewletî û mirovî di nav netewên êgirtî da hoşdarî daye ku zêdetir ji 1 milyon akinciyên bajarî aware bibin û jiyana jimareka zora xelkê medenî bi egera pêkdadan û rîpirîbûna matirsî dibît. Herwesa digel şarî da lê deverên diyên bin destê Daeş xelkê medenî diravin û li gorî amareka Wezareta Koçberan dê demê heyvekê da 105 kes li qeza hewêca ser bi parêzgeha Kerkûk ve beref deverên aram aware bûne û jimara zor ji awareyên Mîsil û deverên diyên Iraqê berê Kurdistanê hatîne. Di niha jî da nêzîkî 2 milyon aware li parêzgehên herêmê akincî kirîne û navenda hevpişka hemahengiya qeyranan jî li Wezareta Navxwe Herêma Kurdistanê nîveka vê heyvê belav kiriye. Destpêka destpêkirina operasyona rizgarkirina Mîsel zêdetir ji 609,006 kes awarê herêmê bûne û lê kempên Xazir û Hesenî Şam û Zilêkan akincî kirîne. Ew jî dibîte ji 78 ji kuma awareyên Mîsil û dewroberan. Herwesa amaja bi wê çendî jî kiriye ku hel destpêkirina operasyona rizgarkirina Geyara lê heyva adara 2016 zêdetir ji 33,000 kes li deverên Geyara û Şergat û Hacı Elî aware bûne û lê kempên dîbege akincî kirîne.